Qada Şêrawa jî navçeya Şêrawa piştî dagirkeriya Efrînê û ji bo vekirina dibistanan û sala perwerdeyê yanî salên perwerdeyê bi serkeftî biqede gelek hewldanên yanî bêhempa hatin çêkirin da ku xwendekar ji xwendinê xwe qut nebin her tim xwendinê wan berdewam be. Ji ber ku dijmin her tim dixwaze zimanê me winda bike, tune bike, di ziman de êrîşî me bike. Ê ji bo wê jî bi vî yanî vîna me her tim ji bo ku ev li hember vê şerî were sekinandin her tim xurt bûye. Niha destpêke ji bo navîn amadehî dest pê dike. Nêzî 3000 xwendekarê me hene navîn amadehî di hundir Şehba û Şêrawa de dixwînin. Ê li gorî şopandinê ku ev çend roj in me kiriye ji bo xwendekaran ji bo yanî çiqas asta wan çiqas pêş ketî çiqas me encamê wê keddayînê me çiqas girtiye niha vê ezmûnê de diyar dibe xwendekar yanî astê wan ne li wî gorî astê te bê astekî lewaz e na astê xwendekarê me yanî astekî pêşketî dane êdî yanî êdî xwendekar bi xwe gihîştiye ferqê yanî çawa ez xwe pêş bixînim çawa ez bi bi pênûsê xwe bi xwendina xwe li hember vî dagirkeriyê bisekinim li hember vî şerî berxwedaniyê xwe di şehba de misoger bikim li ber xwe bidim û berdewam bikim jî. Ê ji bo jî yanî encamê ku niha me zenc kirine yanî yanî encamê wê kedê me îro dît demê di vê ezmûna de ezmûn yanî ezmûnên xwendekarê bi awayekî serkeftî derbas bûn xwendekar bi astê xwe yê pêşketî derbasî vê ezmûna dibin yanî ew jî dêlê ku em hîn zêdetir em wê hîn kedê zêdetir kedê bidin ji bo. Ez li dibistanê Şehîd Hawar dixwînim û refê heftê ez dixwînim û piştî sê mah ji perwerdê em derbasî ezmûnê bûn, ezmûnê zanyarî niha û mamostê me jî me rind perwerde dikin û perwerdê em derbasî ezmûnê bûn, me ezmûnê ziman kir, niha jî em ezmûnê zanyarî dikin û ezmûnê me jî me re xweş derbas dibe. Me dev ji xwendinê xwe berneda û em em zimanê dayikê xwe bernadin û piştî em koçber bûn em hatin dibistan mamoste em spasiyê mamosteyên xwe dikin ji ji me re dibistan vekirin ji ber ku em zimanê xwe winda nekin. Di piştî sê mehan me nûko dest bi ezmûnê kir. Ez bi hêvî me di salên nû de em vegerin Efrînê û em ti carî zimanê dayikê xwe bernadin.